îro em ê çîrokekî taybet bixwînin. Ev çîroka me ji Farsî ji aliyê min ji bo kurmancî hatiye wergerandin. Wek Ehmedê Xanî ku dibe ne ji bo sahib rewacan, ji bo piçûkê kurmancan. Ji bo piçûkê kurmancan. Aferîn. Navê çîroka me Masîreşê biçûk e, çîroka Semedê Behrengî ku bi Farsî hatiye nivîsandin. Çika yekemîn. Berê. Semedê Behrengî ji ber nêrînên wî yê muxalîfê dema xwe di avekî de bi awakî gumanbar xeniqandî tê dîtin. Îhtimalekî mezin dibe ku hatibe kuştin. Masîreşê biçûk. Şeva çileyê bû. Di kûraiya Behrê de masiya pîr 12,000 zarok û neviyên xwe li dora xwe kom kiribûn û ji bo wan çîrok digotin. Hebû tunebû. Nava çîrokê de çîrok. Belê. Hebû tunebû masîreşekî biçûk jî hebû ku bi diya xwe re di golekî de biçûk jiyan dikir. Ava vê golê ji dîwarên kevirî yên çiyayan derdket û ber bi çemî ve diherîkî. Xaniyê masîreşê biçûk û diya wî di binê kevzan de û li pişt kevirekî reş bû. Dema dibû şev her du bi hev re di bin kevzan de radiketin. Di dilê masîreşê biçûk de bibû hesret ku hema carekî li mala xwe de ronahiya hîvê bibîne. Masî û diya wî şev û rojan didan du hev û hinek caran jî diketin nav masiyên din û hêdî hêdî diketin nav ferçeyekî avê û carekî din vedgeriyan. Ew zarokekî tenê bû ji ber ku 10,000 hêkên diya wî hişk bibûn. Tenê ew bi saxî filîtî bû. Ev çend roj bûn ku masîreşê biçûk di nav fikr û ramanan de bû û kêm xeber dida. Me gotibû ku însanê ku di nav fikr û ramanan de bin, kêm xeber din ji ber ku tim di eql û êşê wan de tiştek heye wan difikrin. Bi tembelî û bi tiralî bê xwestin ji aliyekî diçû ber bi aliyê din û vedgeriya. Gelek caran jî ji diya xwe dûr dima. Diya masî digot qeykurê wê ji sistbûna xwe li paş dimîne. Lê ji ber wî mîne. Erê. Diya masî digot qeykurê wê ji sistbûna xwe li paş dima, lê wê bi lez û bez bigihêje wê lê nizanibû ku derdê masîreşê tiştekî dinê ye. Rojekî hêj ku roj derneketibû masîreşî diya xwe şiyar kir û jê re got: Dayê, ez dixwazim bi te re çend gotinan bikim, ji te re çend tiştan bêjim. Diya wî wisa çav li xew gote: Gedê min, ma qey dem û wext nemane. Gotina xwe bêle paşê. Baştir nîne ku em herin ger û seyranê? Masîreşê biçûk got: Na dayê, ez êdî nikarim bigerim. Divê ji vî warê herim. Diya wî pirsî: Te qes divê herî? Masîreşê biçûk bersiv da: Belê dayê, divê biçim. Diya wî pirsî: Gelo ev serê vê sibehê di vê demê de dixwazî herî ku derê? Masîreşê biçûk got: Dixwazim herim bibînim ku dawiya çemî li ku derê ye. Dizanî dayê, ev çend mehin ku ez di nav vê fikrê de me ka dawiya çemî li ku derê ye û hêjî ez tê negihiştime, min fêm nekiriye. Ji du êvarê heta niha ve xew bi çavê min neketine. Di dawiyê de min biryar da, min qerar da ku bi serê xwe herim û dawiya çemê bibînim. Dilê min dixwaze herim bibînim ka li ciyên dinê çi tişt henin. Dayîk keniya û got: Dema ez zarok bûm ez jî ji ser van tiştan difikrîm. Lê canê min, çem ev çem e û destpêk û dawiya wî tune ye, jiyan ev jiyan e dibêje. Çem her dem herikbar e û nagihêje tu ciyekî. Masîreşê biçûk got: Lê dayê can, tiştê ez dizanim her tişt digihêje dawiyekî. Şev bi dawî dibe, roj bi dawî dibe, hefte, me, sal. Dayîka wî axaftina wî birî û got: Van gotinên tewşo mewşo deyne kêlekê. Rabe em herin ger û seyranê. Dem dema gerê ye, ne dema van gotinan e.
Masîreşê biçûk got, nadaye. Êdî ez ji van geran westiyam. Dixwazim bikevim rê û bibînim gelo li ciyên dinê çi hene û çi diqewimin. Dibe ku bifikrî hinekan ev fikir xistibin serê min. Lê zanibe dayê ku ev demeke dirêj e, ez bi xwe li ser van tiştan difikirim. Lê belê ez gelek tiştan ji filan kes û bêvan kesan jî hîn bûm. Mesela, gelek masî dema pîrîtiyê gilî û gazinan ji jiyana xwe dikin ku jiyana xwe beredayî derbaskirine. Hinek însan wîsalin di ciwaniya xwe de tiştekî nakin, cesereta wan tune, lê dema ku ixtiyar û pîr dibin dibên xwezka me van tişta û van tişta bikirina. Ez dixwazim bizanim ka gelo jiyan di nav piçek avê de çûyîn û hatine, an li dinyayê jiyanekî dinê jî heye ku mirov bijîn. Dema gotinên masîreşê biçûk temam bûn, dayîka wî got, kezeba min. Gelo tiştek hatiye serê te, dinya. Yani dixwazî bêjî çi? Dinya ev derbixwe ye ku em têde dijîn û jiyan jî ev bixwe ye. Wê gavê masiyekî mezin nêzîkê mala wan bû û got, cîran, ev çi gengeşiya we ye, qe îro gera we tune ye? Cîranê wan dibêje. Diya masîreşê bi dengê cîran ji xanî derket û got, ev çi sal û zeman e, hey! Êdî zarok dixwazin tiştan hînê diya xwe bikin. Cîran gotê, çawa gelo? Dayîka masî got, binêre, ev fitikê du na pêrê dixwaze here ku derê. Yani ev zarokê biçûk. Herdem digot dixwazim herim bibînim gelo rewşa dinyayê çawa ye. Çi gotinên tewşo mewşo ne? Hele tewşin. Cîran gote, biçûk o? Anka cîranê wî kenê xwe pê dike. Ji xwe ev ehlaq e. Ehlaq e ku birayê mezin di nav Kurda de meşhûr e. Ji yê biçûk re dibe, ma te Qasîmî xwendiye? Te Qasîmî geriye? Emrê te Qasîmî ne? Qasîm Baqî. Te Qasîmî Baqîlî. Herdem gotina birayê mezin ji birayê biçûk re ev ye. Tu ew dîplomayê te hêjayê çi ne? Tê wan çi bikî wan kaxizan? Ev van tiştan? Ev ya ehlaqê Kurda ye. Cîran gotê, cîran jî re dibêje, biçûk o, bêje ka tu ji kengê ve bûyî alim û fîlozof û te em agahdar nekirine. Masîreşê biçûk got, xanim, ez nizanim hûn ji çi re dibêjin alim û fîlozof. Yani ev jimte. Erê, mê ye. Mê nêr. Ne lavike mecnike. Masîreşê biçûk got, xanim, ez nizanim hûn ji çi re dibêjin alim û fîlozof. Lê ez bi tenê ji gerê westiyam û naxwaze temenê xwe bi vê gera ku min diwestîne bidomînim. û hema ji nişkê ve çavên xwe vekim û bibînim ku wekî we pîr bûme û jê şad û bextewar bibim. Cîran got, wey, tu li gotinan. Dayîka wî got, qet nedifikrîm ku lawê min, roniya çavê min wisa bibe. Nizanim kîjan bêbav ketiye hişê te. Yani kî te xapandiye. Masîreşê biçûk got, tu kesî ez nexapandime, aqil û hişê min heye û fehm dikim. Çavên min henin û dibînim. Erê. Cîran ji diya masîreşê biçûk re got, xuşkê, ew şeytanoka xwarovîç ku tê bîra te? Cîran jî dibêje, xuşkê, ew şeytanoka xwarovîç ku tê bîra te, yani salyangoz. Dayîkê gote, belê, te baş got, zêde dihat dora lawê min û diket binê hişê wî. Nizanim bêjim Xwedê wî çi bike. Masîreşê biçûk got, bese dayê, ew hevalê min bû. Diya wî gote, hevaltiya masî û salyangozê min qet nebihîştiye. Şeytanok. İşimi bitirgîtine divistî bakıda. Masîreşê biçûk got,
من جی دجمناتیا ماسی و şeytanû kan qet nebihîstibû. Lê we wî bêçareyê fetisand. Wî kuştine nexwe. Cîran got, ev tiştên berê ne. Masiyê biçûk got, we bi xwe behsa tiştên berê kir. Bi aqil cewab wan jî dine, bersiva wan dide. Diya wî got, heqê wî bû ku em wî bikujin. Gelo nayê bîra te ku li vê derê û li wê derê rûdiniş û gotinên çawa dikir. Masîreşê biçûk got, nexwe min jî bikujin, ji ber ku ez jî li ser heman fikran im. Çi serê we bêşînim, vê qalmeqalmê berê hin masiyên dinê jî da ser wan. Gotinên masîreşê biçûk hemû hêrs kiribûn. Hinek masiyê dinê jî tên. Yekî ji nav wan masiyên pîr got, te got qey em ê li te werin rehmê? Yani wê gunê me bi te were? Yekî dinê got, tenê şimaqekî biçûk dixwaze. Ew ê ixtiyar ji xwe dibe şimaqekî lê bidin. Diya masîreşê biçûk got, xwe bidin alî, destê xwe nedin lawê min. Dê çi be jî ji bo zarokê xwe birehmin. Ji wan yekî dinê got, xanim, ger tu lawê xwe bi awayê pêwîst de terbiye nekî, divê sizayê wî jî bibînî. Yani tu yî terbiye nekî, tê cezayê wî jî bibînî. Cîranekê gotin. Cîranekî gotê, êdî ez şerm dikim cîrantiya we bikim û bijîm. Ev jî poz bilind e. Yekî dinê got, Her hêj ku ku ev kar neçûye hinek ciyên din ve bişînin cem şeytanokê pir. şeytanokê pîr, yani wî jî bikujin dibêjin. Yani însanên dora merva pirî cara wîsanin çavnebarin, pîsên, ava xwe nerjîne. Heta hinek masî hatin wî bigirin, hevalên masîreşê biçûk ew dûr kirin. Diya masîreşî bigirîn û li ser singê xwe dixist, digot hewar lawê min ji destê min diçe, hewar çi bikim, çi xweliyê serê xwe bikim. Masîreşê biçûk got, dayê, ji bo min negirî, ji bo wan masiyên biçûk û bêçare bigirî. Masiyekî ji dûr qîriya, tohmet û dijûyan neke, tohmet û dijminan neke, biçûk e beredayî. Yani dibêt ji me re nebije ku we jiyana xwe beredayî derbas kiriye. Masiya dudiyan got, ger ku herî û paşê carekî din vegerî, êdî em jî te naz nakin. Masiyê sisiyan got, ev daxwaziyên dema ciwaniyê ne, neçe. Masiya çaran got, gelo Çiyekê masiya vê de heye. Masiyê pêncan got, dinyayekê dinê tuneye dinya ev der bixwe bixwe ye. veger. Masiyê şeşan got, ger hişê xwe bidî serê xwe û vegerî, wê demê em ê bi te bawer bikin ku tu masiyekî fehmayî. Masiyê heftan got, lê belê em hînê dîtina te bibûn. Yani neçe em tişte hez dikin yani. Diya wî got, bila gunehê te bi diya te were neçe, neçe. Diya wî jê re dibêje neçe, bira dilê min neşewite. Êdî axaftineke masîreşê bi wan re nemabû. Çend hevalên wî ku di sal û temenê wî de bûn, pê re heta sûlav hevaltiyê kirin û dû re vegeriyan. Sûlav ew ava ku ji jorê de deherike dibe şir şir şirîn. Masîreşê biçûk dema ji wan veqetiya got, heval no, bi hêviya dîtinê, ji bîr nekin. Her çûndin di nava xwe de rehmetek hebe jî zehmetiyek jî heye. Hevalên wî gotin, çawa dibe ku em te ji bîr bikin? Te em ji xewa kîvroşkan şiyar kirin. Xewa kîvroşkan, yani xewa çîrokên Hevalê wê çima diçin? ne aliyê wî dikin. Çünkü ew hinek aqil daye hevalê xwe, rê nîşanê wan daye. Te hinek tişt fêrî me kirin ku berê em li ser wan nefikrî bûn. Bêhêviya dîtinê, hevalê zana û wêrek. Bêhêviya dîtinê, hevalê zana û wêrek.
Masîreşê biçûk xwe ji sûlavê avêt û kete nava golekê. Inca ev masî diçe laqê hinek ajalên dinê têne, hinek civakên dinê tên mesele masiyekî wî dixo em bêjin beqekî re xeber dide, li ser wan jî hinek fikrên xwe beyan dikin. Masîreşê biçûk xwe ji sûlavê avêt û kete nav golekê. Pêşî dest û piyên xwe hês nekir, lê dû re dest bi soberiyê kir û li dora golê geriya. Heta wê demê nedîtibû ku ev çend av li ciyekî kom bûbe. Bi hezaran masiyên guhbel di bin avê de xwe dihejandin. Dema ku masîreşê biçûk dîtin kenê xwe pê kirin û gotin gelo tu çi heyînekî ecêbî. Tiştekî ecêbî tênca dora min. Masîreşê gotinên wan xweş qeliband û got ji we rica dikim kenê xwe bi min nekin. Navê min Masîreşê biçûk e. Hûn jî navên xwe bibêjin da ku em hev nas bikin. Yekî ji masiyên guhbel ji wî re got em ji hev re dibêjin guhbel. Guhbel wê ku golê wan ava ye. Yê din got xwediyê esl û nesl. Yani bi esl û esalet. Yê dinê jî got ji me delaltir û rindtir di dinyayê de nayê dîtin. Yê dinê got em wekî tekirêt û nelihevhatî nînin. Heqaret lê dikin, opezinê xwe didin. Masî got ez qet nefikrîbim ku hûn ew qas qure bin. Nexwe baş e, ez li we diborînim. Lewra zanim ku ev gotinên we ji nezanîna we ye. Masiyên guhbel bi yek dengî gotin, yanî em nezanin? Masî got ger hûn nezan nebûna wê zanibûne ku di dinyayê de gelek kesên din jî henin û şekl û tîpên wan ji wan re xweş in. Hûn heta nexwediyê navên xwe ne jîn. Navên wan tune jê re dibin guhbel. Masiyên guhbel hêrs bûn lê dîtin ku masîreşê biçûk rast dibêje ji aliyekî din ve êrişê wî kirin û gotin ya rast tu bêsedem xwe li derî û dîwaran didî. Em her roj ji serê sibê heta êvarê li dinyayê digerin, lê em ji bilî xwe, dayîk û bavên xwe tu kesî nabînin. Ew kurmên biçûk henin lê ew jî nayên hesab kirin. Kurma dibînin dibêjin em masî hene û ew kurm hene. Ew jî dibên qê ew dunya tev ji xwe ew dere. Ew jî hinek masiyê dinin. Yani dünya tabi ev nine yani tane gol nine tane deniz nine yani insan cidden abi da dışı. Masî got hûn nikarin ji vê parçeyê golê derkevin, hûn çawa dikarin qala dunyayê bikin? Masiyê guhbel gotin gelo ji bilî vê parçeyê dunyayeka me ya dinê jî heye? Masî got qet neve divê hûn bifikirin ku ev av ji ku derê dirije vê derê û li derveyê avê çi tişt henin. Ji xeynê wî avê jî henin. Em bêjin li ser axê jî ajêl henin, hesp henin, kûçik henin, mî henin, kursî henin. Masiyên guhbel gotin gelo derveyê avê ku derê ye? Me qet derveyê avê nedîtiye. Ha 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 ha. Li serê te xistiye bavê me. Kenê xwe pê dike. Masîreşê biçûk jî bi wan re keniye û fikrî ku van masiyan di halê wan de bihêle û duriya xwe de biçe. Dû re fikrî ku ya baş ew e bi diya van masiyan re dû sê şor û xeberan bike. Pirsî gelo diya we li ku derê ye? Bi carekî dengek ji binê beqekî hat û wê ji ciyê wê firand. Beq li
li kêleka golê li ser kevirekê rûniştibû. Xwe avêt avê û hat pêşiya Masî û got: Ez li vê derê me kerem ke. Beqene? Ez dimiqê beqe. Masî got: Silav xanimê mezin. Beqê gote: Aniha ev çi xwenîşandan e heyê bê esl û nesl. Wekî beqê dikim ne? Ez te zarok qefaltine û gotinên tewşo mewşo dikî. Ez ew qaziya me ku êdî nizanim dinya ev gol bixwe ye. A baş ev e ku herî serê karê xwe û zarokan jî ji rê dernexî. Masî reşê biçûk got: Tu vê jiyanê 100 carên dinê jî bijî, tu dîsa ji beqekî nezan û bêçare zêdetir tiştekî nînî. Ecêb e ne tepkiya wî jê re, refleksa wî jê re. Divê tu 100 carê dinê jî wisa bijî, tu dîsa jî nehêjayî tiştekî. Beq hêrs bû û ber bi Masî reşê ve çû. Masî reşî xwe zexm şidand û wekî birûskekî ji wê derê derket û wê derê tevlî hev kir. Ez ê tiştekî bêjim lê vê Masî reşê biçûkî hinkî kure ye, hinkî. Çünkü dibêje ez nabêje ez beaqîlim lê ji mezinê xwe re nexweş xeber dide. Ji mezinê xwe re gotinên tevşo mevşo dibêje. Hêna hinek cara lazim e meriv ji wan re gotinê wisa bêje. Eger ne wê ew însanê cahil jî rabe şîreta bidete. Gelek meriv can re gotinên münasîb ji wan re bêje. Çem xiloxwarî bibûn. Di riya çemî de em hinkî nê jibixwîn em qedînin. Çem xiloxarî bû. Di riya çemî de av pir zêde bibû. Lê ger ji ser çiyayekî te li çemî binêhêriya, wê çem wekî benikekî spî xuya bikira. Li ciyekî ji çiya kevirekî mezin ketibû nav çemî û çem kiribû du perçe. Gumgumokekî mezin, ince laxê gumgumokê tê. Gumgumokekî mezin zikê xwe bi kevirî ve zelî qandibû, awsa. Li ciyekî ji kêfa germahiya tavê dikir û li kevcalekî dinêhêrî ku li ser qûmên li kêleka avê rûniştibû. Li wê derê kûrihiya avê hindik bû û li wê derê beqên ku nêçîr dikirin dixwar. Çavê Masî reşê biçûk yek... Ez vir de bisekînim. Tamam, em virî de bisekînin. Başka çi biye? Xabar çi biye? Çikî nava. Kam me çiqa xwendiye înşallah me pir xwendibe.